Belê zarok û hezkiriyên bernameya Gulberoj ev dem û hemî demên we xweş be. Belê zarokên xweşik di xeleka çûyî de zarokekê bi navê Sêlîna xwesteka cilên Amedspor kiribûn û her digot xewna min e ku cilên Amedspor bigihên min. Tîma Amedspor xwesteka zaroka bi navê Sêlîna pêk anî û îro jî forma Amedsporê jê re şandine. Ka werin em bi hev re forma zaroka bi navê Sêlîna a Amedsporê bigihînin wê. Dem baş Sêlîna. Dem baş. Tu çawa yî Sêlîna? Baş im. Sêlîna tu zanî ku Amedspor ji te re cilên Amedsporê şandine? E. Ka cilê xwe meyze? Allah. Hê. Cilê te xweş kin? E. Te ji wan hez kir? E gelekî. Sêlîna her te xeyal dikir ku cilê Amedspor werin ne? E. Peyama te ji bo Amedspor niha çi ye pişî ku cil ji te şandin? E, ez gelekî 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 bi kêfxweş im. Bera her kes pişta Amedspor bigire, Amedspor ya Kurda ye. Bijî Amedspor ne? Bijî Amedspor. Her bijî ji te re jî. Sêlîna aniha tu soz didî Amedspor ku tu xwe pir xurt bike di gokê de? E. Her bijî tu çi ji war dibêjî? E, ez gelekî gelekî bi kêfxweş im. Her bijî xwe xurt bik ji bo tu tîma Amedspor de cî bigirê. Temam. Tamam? Tamam. Bijî, eferim. Selîna aniha em ê cilên Amedsporê li te bikin û bi hev re gokê bilîzin. Tamam, tamam. De yala. Pênûsa min heval e, wek fend û şemal e, Riya me ronî dike, reştariyê dimale. Pênûsa min xemlîn e, ji bêje û peyvîn e, Ew e dilê raman e. Belê zarokên şêrîn zarokên xweşik me cilên Amed Sporê gihandin Sêlîna. Herî dawî ez dixwazim bêjim ku Kurd hemî piştgirtiya Amed Sporê bikin. Wek Sêlîna got Amed Spor ya Kurdayê bijî Amed Spor.